Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê Ereba em dilê were Qurbana va çemê Diyarbekir. Êvar baş, guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM, xelekek nuh ji bernameya Milk û Saman. Bi xêrhatina we dikim, kesên li me temaşe dikin, kesên li me guhdar dikin ser pêla FM 103.5 ji bajarê Qamişlo. Ji stûdya Bûyer FM silav û hermet ji bo we tev da. Em bêvînin ku em mêvanin sivik bin di şevbihêrka we de, mêvanekî ezîz, mêvanekî Dengxweş û hem jî li amûreyek cuda dixe. Hunermend Fexreddîn Eliyê Mala Mamed di hundirê stûdyoyê de yî. Em û em ê bi xêratina mêvanê xwe bikin û dest bi xeleka xwe jî bikin. Êvara te bi xêr mamoste. Xêr û silama ser çava ser sera. Ser çava hûn hatin bavê Elî. Sağ be kekê Îmad. Gelekî spas ji bo we û em hêvî ne ku îro wilo şevêrkek tev di geş bi. Ji ber ku hem jî rihê mêvanê me jî xweş û geş e jî û stranên wî jî xweş in. Em hêvîn ku em wilo mêvanên li bayê saetekê em mêvanê wê wilo sivik bin. Kesên li me temaşe dikin hêviya min ji we heye ku hûn lînka programa me parve bikin yanî muşareka rabitê bernamicî bikin ji bo ku dost û hevalê we ji vê şevêrka xweş bêpar nemînin. Her du hevkarê min Arîno Palo û her wiha Lorîn Osman jî li pişt kontrolê weşana zindî jî yek bi yek jî van li me temaşe dikin, bi xêratina we jî dikin. Em ê di destpêka xelkê û diyariya we em ê perçeyekî ka ji mewalê ka ji strane mêvanê me wê diyarî we bike. Bê ka bavê Elî çi diyarî me dike em ê lê guhdar bikin. Ser serê min, ser çavê min. Lê lê qeşema min ê bila çiyayê xerza bi şoxitê wa firêza Da bila çiyayê xerza bi şoxitê çiyakî bi firêza Da min ê alo meza Evdo begê Evla begê ezî şê bi şûba dora Qasima Gilho bûna rêz bi rêzayê Dêjê Qasimê mal mîratê eka divê pirsa bi kuramê xwe ezî şêr dikê çavê ew jî oxira xwe de çû û tivê çavê xwe bigerêna Evdo begê Evdila begê Meselim begê Xortekî ji vayê ji zîna botayê Xortekî ji min dirêjayê Qaşimê lê Qeşemê Yar yar qeşam lê lê Qeşemê Mehrûmê Qeşemê. Were qeşayê lê lê qeşam. Bej û bala qeşemê dirava darê de kebotayê. Bej û bala qeşemê dirava ji darê de kebotayê. La Xwedê xera bikê mala Evdo begê, Evda begê, Mesref begê. Dora qeşima gil'o bûna cot bi cotayê. Lê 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 qeşimê ka tu wê pirsa ezî şê kuramê xwe dikê. Tu wê çavê xwe birêne Evda begê, Evdo begê, Mesref begê. Xortekî ji bayê Cizîra Bota qeşimê lê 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 Wala qeşam lê lê qeşam mehrûmê qeşimê. Lê lê qeşayê Qeşimê bije Evda bigo Evdo bigo sêv li go xizme nakê û çav çê li ko min ê gotiya bi Xwedê xizme nakê Wezê sabir li heyatê wezê qurçê singê xwişkesîna wezê venakê wezê dilê kurê bava egîdar sing û berê xwe xweş nakê da lê lê xeşaya ya mal mîratê xeşa da lê lê xeşaya mehrûmê xeşemê. Wey saet xweş. Deng li dinê bê bavê Elî. Hunermendê mêvanê me Fexredînê Eliyê Mamed yan jî bêjin Fexredînê Mala Mamed. Em ê hêdî hêdî niha mêvanê xwe ji nîz ve nas bikin kesên ku li dervî welat yê li hundirî welat bêhtir em ê mêvanê xwe nas bikin eger pirsên me jî em ê pirsên we jî hebin daxwazên we jî hebin û dixwazin bikin em karin ji mêvanê xwe bikin kesê li ser weşana zindî Yek bi yek hûn bi xêr hatin. Herb herb zêde dibin jî. Mêvanê me jî em ê bila ew xwe bidin naskirin. Ji guhdar û temaşevanan re ana ê li me guhdar dikin li ser pêla FM weşana zindî yê jî. Mêvan Fexredînê Eliyê Mamed ji ku dayik bûyê? Xwedê kekê Îmad ez ez Rojava dayik bûma. Aha. Min bawer dikir tu tu ji Bakur ji dayik bûyî lê Na Xwedê. Ez ji Rojava dayik bûma, ez li gundê Qasepan çêbûma. Qasepanê belê gundê Mala Hisênê Evdê ya, gundekî Aliya ya. Belê. Yanî gundekî kevnetorî gelekî Kevn e. Ez wê dê dayik bûma. Belê rast e. Û te ji kê girt kemençe û lêdana wê? Xwedê keko min ji eyleta xwe girt. Aha. Bavê xwe yanî meselen berî wê bavê te? Min ji bavê xwe girt, min ji birayê xwe girt. Belê. Û helbet bavê te jî ji bab yanî bavê xwe jî girtî? Bavê min jî ji bavê xwe elimî bû. Aha. Û bavê min Mehmed, Mehmed ji kê elimî bû? Ew Beranî elimî bû. Aha. Çilo Beranî mesela? Ji Mihemedê Xumûr Elîmî bû, axayê Hesina bû. Aha. A. Tevî ew axayê Mihemedê Xumûr jî dengbêjekî baş bû, Mehmed ji wî Elîmî stranî. Piştî ku Elîmî ji wî na, Mehmed çû Şingalê, çû Eynanê deverek û merek nehiştibû ku Mehmed negera. Û hevqa bi navekî paqij, bi navekî. Belê, belê. Paqij gera. Xwedê we tev de efû kê ji xwe ez bawer im Yê te jî sax e Rabbî. Em bêhtir dixwazin beşê xwe ku em ji xelek ê gişî tev di stran bin yanî em lê hîn hîn em ê behremendiya wî jî di warê amûreyan dijî lê dixîn yanî ez ku min destê xwe wilo kirim zan bê li tiştna dijî didê lê herî wê em ê niha me behsa wan jî bikin. Ka em mewalekê û perçeyek ji stran em ê ji te guhdar bikin ka bê tu çi diyarî guhdara dikin. Belê ser serê min. Sax bû ser çavê. Mala kafir gelo rabûna bi kefîlo bide mala mala. Gotê Sêlim swarê mala dûdo bûna mêvana. Walla hewê bijê gewrê lêdayê vê şîna pêşiya Seletê va siwara. Pêşiya Hesenê Pûrto, Ehmedê Bişar, em ê bijê bikevnê jinana em ê ketine bextê û Xwedê de. Ber bû bera lê nedê bej û bala bavê xasê gula va siwara. Walla mêrekî baş a mêrekî heyfan a. Swaroyê swaroyê di swaroyê. Beraba Egîd û paşnê bavê xaltê ne tu dî halê de nebînî da birîndaro lo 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 lo. Wezê deşta bavê hemû wezê diketim wa li sina wezê deşta hemû diketim wa xewa bi sina. Dam gewrikê bejê hemê lê dayê rimdêna bavê xatûn wa li wa li wa li mila. Heyfam tê vê te bû bera lê dana bej û bala bavê xatê gula vaswara. Lê hê birînê bavê xatê şirfa darê vaswara kula swaro. Di swaro ya. Berava Egîd û xweşbê bavê xatê ne birîndaro lo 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 lo. Xewê dijê gewrê lêdayê wezê tişta bavê hemû wezê diketim wa li gêra. Wezê tişta bavê hemû wezê diketim wa li gêra rindêla bavê xatê. Ser milaya heyfa min tê bêtir bû bera lê dana bij û bala bavê xatê gula va swara. Lê kum û kolisê keveş diyarî birina mirûkê zoxêra swaro Merava Egîd û xweşmê bavê xatê ne birîndara lo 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 lo. Hewê dinyê gewrê lê dayê wezê pişta bavê hemû diketîn wan keniya vê latê. Da Xwedê xerabkê mala Hesenê Pûrto Mehmûdê Bişar dir bû bera lêdana bi cû bala bavê xatê gulava siwara Wela cidekê bavê xatê wa ber bi mal tê siwaro. Berava Egîd û xweşmê bavê xatê ne birîndaro lo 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 kekê Îma. Di halî de nemîn û yadê. Wey tu her hebê bavê Elî dengê te li dinê bê û Xwedê vî dengê te her hebê û tu her zindî bî înşallah. Sax bê Rebî. Destê te sax bin, hestê te jî sax bin. Ev qas filklorê ku ez berkiriyê û wilo we yîn hûn dibêjin Bi rastî tiştê ku hûn dibêjin her kes jî nabêjî yanî. Na. Erê. Her kes kî qilaatek dibêjî. Belê rast e. Em ê niha bên pirsa din jî ji xwe ez dixwazim vê jî bikim silavê min ji wan re jî hene yanî zarokên mamoste jî niha tev li ser weşana zindî çi Elî çi Mehmed ez bawer im Diyar e Zinar e silav ji bo wan tev da jî li me temaşe dikin wê hinekî ji me li ser zarokê xwe yê ku huner jê girtine kî ku. Yanî dengbêjiyê dike an jî li amûreyan dide, li sazê dide? Belê, bi Xwedê hemû hemû zanin bêjin. Elî dengbêj e jî û Elî daweta de jî Zîrek a. Belê, niha li ku ye? E li Cizîrê ye. Li Cizîrê yî, Ev Slavê Hemed jî, Bejêran e. a belê, Cizîra Bota. Cizîra Bota. Hemed jî ew jî kemaşeke xweş bêjî. Belê. Belê. Û diyar jî li kemaşa naxê, diyar tembûra dixê, baxlima dixê, li ûda dixê. Belê. Diyar jî lê dixê, fener jî heye. Fener jî rast e. Fener ew li gîtarê dixê. Rast e belê. Belê. Silavê me ji tev da re hene. Xwedê wan bihêle maşallah. Silavê, silavê, spas. Tev di jî şarezan e di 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 amûreyên xwe di jî ez wa baş dişopîne. Hem jî hevalê me yê Facebookê û yên toreyên civakî. Xweş e ku zarokê mirov jî hunera mirov ji mirov bigirin yanî tiştekî baş e bi rastî. Û lê zêde bikin ji hîn xweştir yanî ev jî tiştekî balkêş Silavê min ji bo zarokê min jî heye û ji bo biraziyê min dijwar jî heye. Silav û rêz ji bo wan jî bi rastî kesên hêja ne yanî. Walla camêrî silavê re jî. Temaşevan û guhdarên me ê gol me guhdar dike li ser pêla FM li bajarê Qamişlo û derdora wê ana bûn bi şêweyekî zindî li me guhdar dikin. Ji xwe dubarekirina vê xelekê roja duşembê di eynî demê de tê dubarekirin li ser weşana zindî jî Hem jî hûn dikarin li ser FM jî li me guhdar bikin. Ji bo li benda me bin navberek kurt û em vedigerin cem mêvanê xwe Fexredîn bavê Elî ê mala Mamed, Elîyê Mamed. Em li benda me bin pênc deqekî kêmtir jî em vedigerin. Careke din êvara we bi xêr be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM. Bernameya Milk û Saman a hûn lê guhdar dikin. Ev bername heftane ye, bernameyekî taybet bi folklorê kurdî ye. Yanî em ruhniyê û ked û karê ku em dikin jî tev din dixwazin kesên ku folklorê kurdî dibêjin em wan li kuja devera ku em karibin wan bînin hundirê stûdyoyê, em wan ji bo mêvan û guhdarê xwe û hezkiriyê hunera kurdî em wan hazir dikin hundirê stûdyoyê de li amûreya xwe didin, destê xwe didin ber guhê xwe û dûrik û Mewalên kevneşopê me dibêjin ji bo we. Vê carê jî mêvanê me dîsa jî zû bere bikim yê ku nih tevî me bûbin. Dengbêj Fexredînê Eliyê Mamed di hundirê stûdyoyê de yê bavê Elî. Baş tiştê xwe ji me re gotin. Em ê hîn jî tişta jê bîzin, em ê hîn jî pirsa jî jê bikin. Lê em ê niha tiştekî din jî ka bê çi diyarî we dike. Ê me ez dixwazim bes tenê lê guhdar bikim rastî. Ez naxwazim pirsa ji bavê Elî bikim. Ka bê çi diyarî guhdara dike kerem bike. Ji kesê ku guhdarê me dike çavê hemû maç dike mistev û rêzê min ji bû wa û ji bû wa malbata wa û serhildanê ji hemû re dixwazim. Bêja lê zeriyê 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 lê zeriyê. Bêja oy lê oy lê oy lê oy lê oy lê lê zeriya kê bê. Hêviya Xwedê Rebê Hezretê Şêx Xilqan lê Gêlanî Mezadî lê nava Nisêbînê Tivê talih û nesîbê cavê nefsê bê Deryay lê way lê way lê way lê way lê Zirya kê bê lê lê. Bêja lê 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 ziriyê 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 lê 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 ziriyê. Walla vêca min ê gotiye qesra mîrê Balo pir mezin e. Birka wa vê li bine salhayê naso keça mîrê Palo va rûniştina li bine çaxil û paxloxê xwe berdana bine. Walla mala bavê hevdû şewtan di va gotina cab va gazina. Salhê Naso bêje keça mîrê Palo hesalan ê ji beriya mala bavê Tekîr sê sala kovekiya mêrê Tekîr li Kambaxê gunda çûma ra Mûsana lê nida min a. Walla keça mîrê Palo bêje Salhê Naso hey tirreko virreko tirsam ji tirsê heya wezê ra Mûsan kê ser can û cesedê te de birdê. Tu bê siba ro nav heval û hogirê xwe rûnê tu bê keja mîrê palo lê dosta min a Wala of yo li min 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 lê gulî sorê. Salxê naso bicê keca mîrê palo heyva me derketî lê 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 çarde şevî. Qesr û qonaxê mîrê palo bi şawitê min ê gotî lê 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 bi dehl û devî. Xwedê qesem dikim vî Rebê Ezetê ti ram û sanekî li kambaxê gunda ser can û cesetê min de birdê. Wela heta esal li der nakevê lê ji vî divî. Wela of yo li min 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 lo Salhê kurom. Wala kî ji qeja mîrê pano bijê de sewd û qubanê min de. Wala min ê gotiya tu salihî lê tu saloyî kuro ê. Tu yê xudanê min şûrê Misrê min ê gotî weyla min ê li min ê lê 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 te bi coyî. Di siûd û qubala min de wezê çi bikim wezê bêjim wela Salihî lê tu zaroyî wela of yo li min of yo li min of yo li min of yo li min Salihê kuro. Salhê naso bijê keja mîrê palo we salhêm lê lê. lê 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 esalomoê. Xweziyê Xudanê bi şûrê Misrî gilê lê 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 tu bi comoê. Ada Xwedê canê bi ketibê roja şerê Şaxistanê Baxistanê wela eskerê mîrê Palor bi qomênê çilo gava dikevê pey garanê lê estajo ma wela ofyo li min ofyo li min ofyo li min ofyo li min lo Salihê kurom. Wey wey deng li dinê bê û destê te her sax be, hestê te jî her hebe. Bavê Eliyê Delal ji xwe temaşevan jî Silavê me ji tev dare, ji Selam Ismaîl re, ji Erefat re, ji Mehmet Har Fexredîn Elî Hozan gelek nav hebûn jî bihorîn. Ez lêborînê ji we tev da dixwazim. Kêfxweş in ana li me temaşe dikin. Bêwîm ku wilo mêvan in sivik bin di şevbêrka we de. Ez ê vê pirsê ji mêvanê xwe bikim piştre me dîsa ji strankê dî jê bixwazin. Lê hinekî em dixwazin yanî stranê hereklî bin nekî vê carê. Mamoste kemença te ji çi pêk tê? Meselen darê wê, darê çî, çermê ku ew li li riwê wê, şiva vê ji çi û çi pêk tê? Kekê Îmad, kemaça min gûz a. Aha. Belê, darê gûz a. Aha. Ev ayarkê ser ew cildê masiya. Çermê masiya yê. Belê. Û ev şivka hinê jî gez a. Gez a. Belê. Aha. Ev jî mûyê tevya hespa ya, mûyê tevî Aha. serîn a. Ev jî têlê rîsol in. Çend têl in? Sê têl in. Sê têl in. Belê. Hersî rîsol in. A. Stûr û zira û Belê. hinekî yanî Ev ya başqe. zirav a, ev ya Belê. nav ya, ev ya gum a û li Koka dêja. wê jî cuda ye yanî Belê, başqe koka wê ye. cuda ye, belê. Bê perde ye ji xwe kemençe bê perde ye. Perdeke tenê ye. Kevn e, gelekî Na, kevn nava e. perdeke tenê ye, vaya. Belê, aha. Perdeke tenê tişo vaya. Belê rast e. Belê. Ew cê cê girêdana wê. A. Ev amûre gelkî kevn e, ev aleta han gelkî kevn Erê ye. bavo, hezarê sala ev amûr çêbû. Belê Hezarê rast e. sala, ne sedê sala. Belê rast e. Hezarê sala çêbû. Rast e. Belê. Em perçek ji mewalekê ji te bibîzin û piştre hinek stranên Dîlana Kurmancî. Ez bawer im ez bawer im temaşevan jî li hêviya wê ne. Wê bi dilê wa bijî. Bixêr. Ah, kerem bikin. Navraza navraza têlî eyşanê navraza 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 pismam xulamê navraza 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 çûma mimkê wê goza pismam xulamê navraza rabû sanek navraza têlî eyşanê navraza. Tam başam dimaşim têlî eyşanê navraza. Ji îmad weya serxweşa pismam xulamê navraza. Aşiq hêja vê reşim pismam xulamê navraza. Cosê qesabaya, cosê qesabaya, ez kîfê min areya, kîfê min areya, qamişlo cihê me ya, mişlo cihê me ya, ramûsakî bida min gundî cîrana tic me ya, lê nazê, lê nazê, lê nazê gerdegadê. Nazê nazaliyê, lê nazê nazaliyê, nazê nazaliyê, hesala dilketiyê, sala dilketiyê, li vê çola bişêriyê, çola bişêriyê, xwişka bû bana sirî, te bû bana sirî, kitmana berfehniyê, lê nazê, lê nazê, lê nazê gerdengazê. Gulhatina Xwedê oj ezmana Gulhatina Xwedê oj ezmana Gul kurîşî sexeftê da berdana Mala bi xêrakî ya weka mircana Derdê dilê wê keçîka cîrana Lê gulê lê gulê lê gulê. Gulhatina Xwedê ya şerxiyê Qeçka xweşik ya nazik wê dabû pêşiyê Weyla min weyla min te zeriyê Mehkema xorta gidî qamiştiyê Lê gulê lê gulê lê gulê Ox lê gulê xizê min qira filê Lê gulê lê gulê her gulê. Ket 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 hela. Çûma merdê ser çiyaya lê eman lê eman lê eman lê eman lê lê ximşê Hat va merdê ser çiyaya doxtê te maç keçka kuşê ji qîza xuşê. Bavê ximşê sozê daya lê ema lê ema lê ema lê lê ximşê Sing û birê te xwê daya hemû ji xehrê ve kolaya ve xortaya û ema lê ema lê ema lê lê ximşê. Keçkê gundê me bihana wî sêva Heyekî bi elbê zêrana wî sêva. Xulama dibû lêva wî sêva Serê wan bi xatir mana wî sêva Îlaca xistexana wî sêva wî sêva. Sevê gundê me gelekî virî sêva Hemû ez mala mikî virî sêva Xwe nav dedê şimakê virî sêva Min û keçikê temaşikî sêvê gundê me bihala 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 virî sêva virî sêva. Em ê berdewam bikin tiştekî dîtirî. Deng li dinê bê bavê Elî destê te sax bin. Her hîn jî hîn jî tiştên xweş jî hene we hilandine. Em bêvînin ku temaşevanên me jî razî bin hetanî vê deqê ji vê xeleka me bernameya Milk û Saman e heftaneyî her roja pêncşemê demjimêr 6:30 êvarî li bayê saetekê em dibin mêvanên we. Hêviya me ew e ku em cihê kêfxweşiyê Kêfxweşiya dilê we bin. Hêviya me ew ku cihê razîbûna we be ev bername. Hêviya me ew ku bername bi dilê we bijî. Dengbêjên me tê li hundirê vê stûdyoyê ji bo we strana dibêjin, ji bo we tiştê di kulturê kurdî de heye li vir ji bo we em pêşkêş dikin. Hetanî ji me bêjî ku hunermendek li ku bijî em xwe bigînênê dê em dikaribin em ê wî bînin hazir bikin di hundirê stûdyoyê de ji bo we. Keda her du hevkarê xwe jî ji bîr nakim, Arîno Palo li ser kontrolê weşana zindî jî Lorîn Osman ew jî kar dikin. Hêdî hêdî ji temaşevanên me jî yek bi yek ez we tev da dibînim, xêrhatina we tev da dikim. Ji ji yê ku yek yekem tevlî weşanê bû hetanî yê dawî jî. Bêvîm ku ev bername bi dilê we be. Hunermend Fexredîn Ê mala Mamed mêvanê hundirê stûdyoyê bi ew kemança xwe. Lê îca me berî niha me me behsa tiştekî ji wer kir. Lê hûn dizanibin ku mamoste ji xeyrî kemençê jî li aletên din jî dixîne, li amûreyên din jî dixîne. Wê ew ê ji me re bêjî bê li çi amûreyekê din jî dixîne. Belê belê. Aletek nefixe û bi rastî zehmetî jî Kekê bavê. Îmal Xwedê we karên min tebê ez zirnê jî dixwim. Aha. Zirneka baş jî lê dixwim. Neke ji xwe rê Erê ewara. wallah min dîtiye. Ha te dîtiya. Zirneka baş lê dixwim. Aha. Û ez mitbekê jî zanim bêjim. Allah. Û tembûrê jî tembûrekê jî ez tembûrê jî zanim bêjim. Allah. Tembûra kurmancî ha ne ji xwe rê. Ya. Belê belê. Belê. Ez tembûrê jî baş zanim. Her bijî wallah. Erê bi Xwedê zirna, kemaça. Bilûr, helbet me tê zanibî yanî ew jî nefxe yanî. Xwedê bilûrê nizanbêjim, derewa nakim. Bilûr Qirnê te jî ne xwe tine yek in, bes hewa wê ne baş e. Hewa wê baş qey erê. Bes kura xwe xwar dikin nizanim tu dê hewayê diberî ne tê de nizanim. Qirnê te te ti carî ew ew dibêjin micw zibê çî. Qirnate ya, belê. Ew jî. Qirnate jî ew tile yek in. Erê tile yek in. Te lê nedaye. Erê rast e. Rastî ev qas alet yanî aletê weterî hem jî kemençe û tembûr dûrî hev in bê perde ye. Kemança û sasa kurdî keko birayê xwe re bêjim. Saz ji ya kurdî ji dahil û zirnê û ji kemaçê esîltir nîne. Erê rast e. Weke niha tu xwarinekî çêkî tu hinek rûnê esî berdê ber. Ew jî weke rûnê esî la kemaçe û dahil û zirne. Rastî bêjim heta. Her bijî wele. Teşbîhek xweş daye. Ma ne wek tembûrê dixin mesela wa kurê min lê dixê Elî lê dixê Diyar lê dixê. Erê. Bes amûra kema sasê kemaçê ya. Serê sasê kemaçê ya. Rast e. Ev qas sasê henê ber kemaçê çêbûna. Rast e. Me dê navê wê na mûzîq. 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 Me dê ev mû a û ev jî zîq dikê. Aha. Me dê ha. Belê. Ji dengê wê hatiye erê. Ha belê. Belê. Vêca ev qas saz, tembûr, kemana, ev qas sasa ku derketiye ber kemacê derketiye. Rast e. Belê. Belê. Bavê Elî çend sal heyî te dest pê kir? Tu çend salî bû te dest pê kir? Xwedê ez ez zar bûm, emrê min 10 salî bû lê xizmetê xwe. Maşallah. Niha wa emrê min ketiye 55 ya de. Emir li dinê be înşallah. Saxî Rebî. Û her tu bimîne di xizmeta Kurdan de û miletê xwe. Tu kêf û xweşiyê wana timî li dar xîne. Û em jî te bi sihet û baş bibînin. Û hem jî zarokê te jî vê ev riya ku ku şopandin ew jî em tê di wan wan stêrk bibîn înşallah. Xwedê nego wa wa ti ti te ew dîtina Berê rast e. zarokê min hozan e baş in. Hunermend ne baş e. Belê rast e. Ew jî di Diyara, di Eliya, Mihemeda, Fenera, Belê rast e. Dijwarê biraziyê min a. Belê silavê min ji tev de re evê ku te navê wa gotin Spas. yek bi yek silavê min ji wan Xwedê re. birazîkê min jî diya heye navî Mehsûm a ew jî birayê Dijwar a. Allah. Ew jî gelekî xweş Jê diyê. jê biçûktir ew jî. Erê Xwedê. Baş e. Xwedê a bihêle, Xwedê a Sabi wefqê Rebî. înşallah. Dilxweş in û aleteke xweş lê dixin. Belê. Em tiştekî dibîzin katê çi çi Ji yanî govendê berê ku welêt xistin ji xêrî dîlana kurmancî we çi lê dida? Tiştekî ku bê bala te û tu karib diyarî guhdara û temaşevana bike. Çi bi? Kere bikin. Ha ev bû digotin mesela ev ji xwe lê re sêr bû me digotin. Kam kam tiştekî di guhdar bikin. Ax lê dilê lê dilê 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 lê Ax lê dilê lê xala bi xala meconê Ax lê dilê lê xweşikê nazikê dinazê lê Şikê dinazê lê xew xweşa ser ezê lê Xweşa ser ezê lê Redî mêyê te bimrê Lê mêyê te bimrê Fexredîn o bikevê bedê lê Ax lê dilê lê xala bi xala meconê. Xwedê dîsa. Axlê dilêlê meco sêva dikana Axlê dilêlê gulkurişî berdana Axlê dilêlê heyfa çavê xumalî Axlê dilêlê xeta disê nezana. Şivê bakî rabû canê Wê şivê bakî rabû canê Ava bota min rabû canê Dilka xisma şiyar bû canê Civanê me xirabû canê canê. Canê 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 lê canê Îçkî bi xwe fincanê canê Tu derdê dilê zanê canê Wê newala Şabanê canê Sipul bûna ji tevdanê canê canê cîranê. Canê li tazeliyê canê Zêra zilkirwaniyê canê Serê singê te nerma canê Hezîş nê ser teşiyê canê Koçera serê çiyê canê Xwedê canê bi revînî canê Avêjim enteriyê hinêriyê canê. Her bijî, her bijî bavê Elî, dengê te li dinê bê. Her tu bêjî em ê em ê diaşar bikin bê bê te her hebê. Saxî Rebbî, saxî Dengê te li inşallah. dinê bê temaşevan tev dijî gelekî razî in û gelekî xweş dilxweş in yanî bi rastî wan dinivîsînin ji me re û kêfa xwe tînin ser ziman. Ji xwe hêviya me ew e ku yanî Bername bi dilê we be û xelek jî bi dilê we be û hunermendê me jî va siranan diyarî ji bo we dikin yanî her bername ji bo we yê. Nizam di nav go yanî telîqata di komênta de go Fatma Muxribî nizam mewalekî tiştekî wisa heye ez nizanim go daxwazî bû yanî heger îmkan hebe jî li û name gelek bihurîn lêborînê ji we dixwazim yanî kesin hebûn nîvisandin rê kirin Silav ji we tev da re yek bi yek qurbana çavê we min ti carî dilê xwe ji me negirin ji ber gelek name hatin û gelek jî kêfa xwe jî anî ser ziman û silava ji we re jî çînin. Sipas ez carê hemû maç dikim. Hineka axa xwestiyê û hineka jî strana Fatma Muxribî. Îca li gorî îmkan û derfetê jî heger hebe Babê Elî ji xwe wê ji bo we bêje lê em dixwazin hinekî behsa Bê pirsa xwe bikin pişir me herin strana xwe bîzin. Dawetê we yanî we te dî di dema we di wextê we dest pê kir zêdî rojekê we lê da meselen û li gunda diman û li gunda razan bi rojekê û du roj û sê roj jî ez bawer im we lê dida. Dikaribî ji me behsa şahiyê berê bikî niha cudabûna wê berê û ana. Xwedê kekê Îmad Dawetê berê bêjime te ez negihama ji înê heta bi înê. Înê heta bi înê bavê min ê dida. Rast e. Bes ez gihama du roja. Du roj. Du roja. Du roja. Hene û a din rojê yanî. Belê. Erê. Hene û dawet kirine yek du roja me lê dida. Belê. Bi Xwedê em lukse bûn. Hinek hebûn lukse jî dit nebûn. Bir tavahî vê direqsîn. Aha. Xwedê wekala. Û bê cîhaz û bê teknîk û bê tiştek tiştek nebû tenê ev aleta. A bas li serxetê li torê ku wextê me lê dida dar dikirin. Dar lê da pêtiya agir weke eyda Newroz çêdibû. A alemê xwe ber şewqa wêna xwe germ jî dikir û direqisîn jî. Rast e. Ew wê devrê wilo bû. Belê rast e. Erê wela. Wela rojên xweş bûn. Niha hinekî piçikî cuda bûn. Xwedê rojê xweş bûn gelek xweş bûn. Rastî bê me te. Erê te'b hebû. Rast e. Bêmirîsî hebû, toz hebû. Bes te'ma wê hebû. E te'ma wê hebû. Te'ma hunera berê hebû rast e. Ew niha em biçine Nadiyê heta bûk tê dibê nîvê şevê. Rast. Feslek şêxanî bi zor lê bikevê. Belê rast. Feslek kurmancî ew jî bi zor lê bikevê. Ew jî heka ez wir bim wê feslekê dine min. Heka nebû ji xwe fesla kurmancî jî napirsim. Rast e xebera te. Mina te jî tê. Belê rast e wela. Te jî hunermend î te jî sazê zanî. Belê rast e. Belê. Belê wela wilo yî. Em çiqas bêjin jî rojên berê venagerin. Na. Baş e em daxwaziyê guhdar heger yanî heger îmkan hebe ka nizan Fatma Fatma Muxribî Tiştekî wisa heye ma Xwedê min gotiya na ne Fatma Fatma Muxribî ez em madê Tiştek got ji bîra min çû ez ê meqtakê bêjim. Tiştekî berê ji bo Ez Fatima Muxribî me çêbû çend sal û ez mêrî me. Fatima Muxribî me çêbû çend sal û ez mêrî me. Singê min gele spî ne bextê felekê tinî ne. Singê min gele spî ne di nava erdê de rizî ne bextê felekê tinî ne. Ev zû de min negotiya berê berê stranê me ev bûn carê. Erê walla. Belê rast e. Hunermend Îmad Hisên ji Elmanyayê silava ji te re taybet şîne. Ser serê min, ser çavê min. Silavê me jî re kêfxweş e li me temaşe dike birakî delalî ye. Ez jî silavê min gelek Îmad Hisên hene çavî maç dikim. Ji vir heta bi dera gulê. Erê wellahî. Ê niha îca mewala axa û gelekî hatî xwestin. Nizam gelek dibêjin, dibêjin em eger axa û gî îmkan hebe tu bêje yan jî mewalekî piştre em ê ti Ez ê meselekê bêjim. Ez hemû nabêjim. Ber hinekî çîrokî jî hebûn car caran tiştekî. Kerem kir. Gote ta hevalekî xayî dayîm digerê bi te re ho. Min ê got ya ta olaya xwedî ne bextê Letîf Çavîşê di tirka ho. Navê bavê Letîf Çavî bi xwe berdaya xopana Qamişlokê wela hatiya kiriya bir xetê ho. Û çend payayê me Kurd a hena ê bi siyasetî bi xafiltiyê bi xwe re biriya lê ser xetê Na berê va bava Egîdê me Kurd a dabû xopana Sînanê Seletê Hezo merkezê Da wey waxa wey waxa wey waxa Da heta wesa bi wezê ne bijme te axa û wezê bijme te bira û Heyra tiştê har û dîzaha de nayê gotin. Rast in. Dirêj in. Dirêj in, dirêj in. Dûrikên berê, mewalên berê dirêj in. Lê îca ji her her bexçekî mê gulekê wê wek te got perçek bû û ji bo ku temaşevan jî razî bin û ê guhdar jî razî bin. Ez ê bînim bîra temaşevan û guhdaran bername bernameya milk û saman wateya wê milk û saman yanî ew Kevneşopê me, dîroka me, tiştê ku xezîneya folklorê kurdî, mana wê û wateya wê ew e. Hunermendê Rojava ji hetanî kuja nuqteyê hebe dûr bi jî em xwe bigihînin tînin hundirê stûdyoyê ji bo xatirê we ku van strana bibêjin, diyarî we bikin. Hêviya me jî ji xwe ew e ku bi dilê we be. Hunermend mêvan Fexredînê Eliyê Mame di hundirê stûdyoyê Babê Elî van stranan diyarî we dike. Û ji xwe hêdî hêdî jî em nêzî dawiya programa xwe jî dibin lê temaşevanên me jî yê ku heger daxwaziya wan hebûn jî Elî Ermenî gelekî kêfa xwe tîne dibêje pir xweş dike nizam bi xelkê kuyî jî tev dijî silava ji we re dişînin gelkî ji we kêfxweş in. Kesek temaşevan bi navê Elî Ermenî. Belê, Silavê me ji jê re hene. Em ê ji xwe bi dawî bikin bi bi stranekê, em ê bi dawî bikin ka bê mamoste mewalekê dibêje yan jî stranekê Hawê Dîlanê Kurmancî jî dibêje. Ez spasiya her du hevkarê xwe dikim, Arîno Palo û her wiha Lorîn Osman. Ez bi we re bûm ez li pişt maykê Îmad Xelef ez ê maykê bidim Bavê Elî. Bavê Elî bê çi ji wer dibêje bi gotin û em ê em gelkî jê memnûn in, em gelkî kêfxweş in îro bi me re Sipas Xwedê ez jî gelekî we memnûn im keko. Ser çavê min tu sax bî. Ji bo temaşevan û kesê li te guhdar dike tu çi ji bo wa bibêje stran jî gotin jî kerem bike. Ser serê min e. Silav û rêzê min jî bîya Ebû Alan jî heye, çavê Ebû Alan jî maç dikim. Daxwazîk taybet heye. Belê. Were lê mayê. Were lê ma lê ma lê ma lê ma lê ma were lê mayê. Min ê xulama bi gubana te ya zêrav gidiyanê wa dibû lê mayê. Sing û berê lêva min nebû wa boşê Elî Osmanê ji wayê dar û sêvayê. Devaya payîz xêra kek û serê kanûnaya kekê Îmad Xwedê xweştira jî lo pê daye. Were lê mayê, were lê ma lê ma lê ma lê ma were lê mayê, were lê ma were lê ma gidyano were lê mayê. Ax were lê mayê. Ji bajara şaristana min ê xwe berdaya bajarê Diyarbekira şewitî lê war bi ber bexdenayê. Ji va sûka ji va çarçiya min ê xwe berdaya sûka qesaba va ber berayê. Wezê kê. Ka ji vayê Sîwazê wezê bikim keko ji hê xwe rayê. Wezê ser dilê xwe keçikê bi qelêşê. Wezê bi kurko dîn û hemû êş û sebeba te nayê. Were lê mayê. Were lê ma lê ma lê ma lê ma lê ma lê ma were lê mayê. Navê ji min xweydê keko dilê dilê pê mayê. Ax were lê mayê. Ka baxa gundê me bi şewatê gulê gotiya lê wa biceyayê. Alîk misilmana yekî zî diya gidî aliyê dîtinê Xwedê ew fileyayê. Kekê Îmazê ket ma batê tu bi Xwedê da ser banê bilind rûnayê. Bê kul û meqseda fixedînê mala mama sing û berê te nayê. Were lê mayê, were lê ma lê ma lê ma lê ma, were lê mayê, navê ji min xweydê dilê mêrê pê va. Li nav xelkê behsa min û te ya. Li nav xelkê behsa min û te ya. Şane li gerdinê îmana tê de ya. Xwedê çima dûr im îman dilê min ser we ya. Xwedê çima dûr im şansê min tê ne ya. Ay gidî xayînê dosta yekî dinê. Ay gidî wêranê dosta yekî dinê. Bê safa ku de çilo bû bavê Alanê delal. Safa kundir bavê min li gundekî ji vayê torê lê da gundê Erebiya li nêzîkî Kerboran bû. Lê dida dawet ne seriya ne biniya ew sê roja lê dana roja çara Xwediyê dawetê got, Elî Elî bavê min got hay li bê. Got dawet betal bû, betal bû bire her kes kene mala xwe. Wextê wilo got bavê me teeceb bû çima? Çima kekê Nebî jî Elî bû. Nebî Elî Eyşûnê bû. Çima kekê Elî got nabê me te dawet ama dev jê bi qela dawet xilas bû. Vir de vir de got here Xwedê wekala eyba me tev yek a. Got ev du sal e me ev kundir hiland bû. Min kundirê hiland bû ji bo dawetê û bi wan mîadê mêvanê min û kundirê min hatiye dizîn. Belê. Ka ez ê vê van mêvana çilo ez ê bi xwarin kim, ez ê çilo bi êm kim. Virda virda. Bavê min got Elî got ha Elî Eyşûnê got ha got heyra ez kundirê te derxim ez çilo ma. Got nîva te kundir çû bê ku tu çilo derxî. Şertê xwe pêr danî. Ha. Got Xwedê wekala ez çilo ez bavê Wûsif im. Ez Eliyê Mehmed im. Ez ê kundir niha dirxim got heft behra de bî. Û tu çilo daxî got ji holê bina. Wala dawet govendê govend di hewşê de geran û bayem kete ser piştê de. Avê te ser kundir in. Dizê wa kî ya? Dibê dizê wa Çeto wa û Emo wa. Çeto û Emo herdik birayê hev bûn. Dizne yeman bûn. Keko ji va îdaşiyanê xirabtir bûn. Ha mîranî ha mîranî wa welê kundê mîranî. Ha mîranî ha mîranî heramo şekr û şîranî. Heramo şekr û şîranî pa mîrê kudra dizîna. Li hemo kira diyarî pa bira hilê zistanî me qûtê neh sala danî. Kundinê Eliyê Eşûnê xweş têra şêk û hêrûnê. Xweş têra şêk û hêrûnê ba berê girmê dêrûnê. Paçeto bikşê qalûnê layîqê divê xatûnê. Ha mîranî ha mîranî wa welê kundê mîranî. Wextê bavê me vite ser wa çetor hemû mezin ku kuro xwedê wekala dî Eliyê Mehmed Elî tê ser ma. Reqisî xwe bêpêjin kirin. Romiya Kubra Salarkî, Romiya Kubra Salarkî. Paçeto hata midyadê kêraka nana siqak, kêraka nana siqak, wî kundir ji ev bela kir, paqitê mezin êgir kî dîtir gundiya bela kir. Yê dîtir gundiya bela kir hamîranî hamîranî. Kundirê aviya bi tenê, kundirê aviya bi tenê min avda bava legenê. Pa bizê kundira dizîna avêtina sûka Edenê hamîranî hamîranî. Wa welêr kundê mîranî. Heramo şek û şîranî hamîranî hamîranî. Kundinê mala Ezêra, kundinê mala Ezêra, Qesîdkê kundê bizêra, nadine malê bajarê Hamîranî hamîranî. Hawe lê li nav kundira, pa serî xûnê Misira. Hûn navê bi sebr û bi vira cihê wî li mala Xidira. Ha mîranî ha mîranî wa welê kundê mîranî. Safa kundir ev bû bi xwedê min mane ne ev bû bayê min gelek digot. Hoca ev tê bîra min. Saxbê dîsa ev kundir diyarî ji bo xatirê mêvanê delal e temaşevanê hêja û ji bî bavê Alan û hemû mêvanê delal. Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê edûlê Eyşa lê lê wayê Ereba emrê were te. Ez qurbana va çemê Diyarbekir.